El gundekî Botan bi navê Êrsê me. Li vê derê malekî gund yê kevnar heye. Lê bi qasê vê malê kesayetekî ku di nav wê malê de rûdirê jî dîrokî û qedîm e. Di cîhanê de mirovê herî temendirêj di vê malê de ye ku navê wî Mihemedê Nesebê ye. Mihemedê Nesebî li ser salixdayînan serdestê 140 an e. Hecî Mûsa hebû li Tetwan di sala borî di xeleka meygera welatê me de me serdana wî kiribû. Lê ev 20 sal jî ji Hecî Mûsa meztir e. Em bi hev re herin serdana wî. Ev e jûra, ev e odeya Xalê Mihemedê Nesebê ye. Xwe dirêj kiriye û pal daye. Ez belî tu çawa yî, tu baş î înşallah. Tu çend sal î mesela her kes vê meraq dike. Çû 140 û tişt ke. 140 yanî tu 140an derbas bûyî? Belê. Sê cara min hemû te sê cara çûme herbê hatime. Tu çû kîjan herban? Em çûn herba pêlê Rûs çû. Şay eşîyetê ewil eşîyet robîn. Eştimo şixwe Tirko tineke. Tirko di tifek date xwende. Em hona waçî. Wextê di heye wextê ev dibî piştî hingê Ereb jî ki hatin xwende heye. Hinde jî lê ke hatin êstî hatin Kurda zivirand hele xeyli zivirî. Aram Paşa pêş şêvî Aram Paşa 80,000 esker anîbî. Belê. Aram Paşa mezinê Ermeniyan. Mezinê Ermeniyan bû. Ha? Mezinê Ermeniyan. Em ha. Belê. Min kurol hûnê poşman bibe. Hûnê hûnê yani berê hûnê herelê bire. Xelkê û talim û kêş guhê xwe nedoye. Eyvallah çûnî ya bende aram çû nê Lelîn. Ev Lenin, Lenin. Rus. Lelîn e. Çûnî wî lergû hergû here Kurda keyîk bila Ermenî û Kurd bibin yek ez hev dikim dewle. Kes guhê xwe nedayê zivirî wela. Şehîd Bişar heva defe şehîd bî em bilot. Bişarê Çeto. Ha belê. Ev çi em çi gelî bolo ev reşer gotinê. Vê xwe tehkîm hat bî. Ha. Yani wextê Atatürk wefat kir tu eskerî bûyî. Ha belê eskerî. Muazzimî. Belê. Elê dêvnî Atatürk dema me dî em rabî çûyê Em çi yani di resma wî ke me helonî em hotî be. Êca ev em çi qewmî şot bu tfeyt ne teqojî ev rabî sal û nîvê sal nîvê em gelî bolo jî şixwan. Êca qozme û çûye. Çanakkale'yê tu bas dikî? Nexêr. Çanakkale. Nala gelî bolo. Erê Gelîbolû ew kê îlçe Çanakkale ye belê. Belê em yê belê. Yani te herba Çanakkale jî kir sala 1918. Belê. Eyvallah bêje me wê dijî ke ez izin derket xwedî heye. Û izin derket em hotî iznê. Kilfetê min jî ke çû vê Iraqê. Millet hemî çû vê Iraqê. Şêrsa miletê van da çû vê Iraqê. Ez çûm êdî kurekê me wê dêwe vefat kir hatim ve. Te Mele Mistefa dîtiye Mele Mistefa Barzanî? Nexêr. Me şexsê wî nedike. Me evde Evdirehman diyê vî bornekî belê gelî vî dêwaliya jî vî dêwaliya kurê Seîda Amedê vî ew jî me bi vî. Dêwalî axaya Dihokê. Iraqê. Erê. Yê dûştî kir. Bavê serbest. Ew bî Hozim Beg xwe Hozim Beg bi reşê cumhur. Rojê 14 Ramazana Welatê me Kurdistan e, cihê pilang û şêran e, her mêrekî bi sed mêran e.